Selam aleykum Avano ez Mûrad. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrze. Em ê îro derheqê demsalê de mewsîmê de hinek gotinên pêşan bêjin kam dest pê bikin. Havîn bi tişt û mişt, payîz hat li ser rûnişt, zivistanê got te ji min re çi hişt? Tava biharan li serê neyaran. Bihar û havînî rez, zivistanî jî pez. Bihara zû derkevin, payîzan zû dakevin. Tava payîzan li serê ezîzan. Ewrê reş baranê, yê spî zivistanê. Bihar keçek ciwan, havîn dayikek, payîz jinebiyek, zivistan jî dêmariyek e. Havîn bavê feqîran e. Bihar hat rûmeta kincê zivistanî hilat. Biharê girt û lê kir, payîzê jê kir. Havîn e, xemrevîn e. Zivistan sar e, qerpal yar e. Bihar gula xweş e, havîn gula rez e, payîz gula şîrîn e, zivistan meriya radizîn e. Bihar gul û sosin tîne. Kaya havînê bavê kadinê. Newrozê sultanî topizê xwe danî, bihar û zivistan ji hev diranî. Havîn kirasê feqîran e. Dawê payîzê bide ezîza, dawê biharê bide neyara. Bihara xwe sil nekin, payîzan xwe gêro nekin. Çile ye, bê ewle ye. Kero nemir bihar hat, pîrê nemir pincar hat. Xweziya min meha bîstê zivistanê ne bîstê hezîranê. Payîz bi xem e. Havîna li xwe ke lîbasê dîna. Payîzê li me kir gazî, dar man rût û tazî. Payîza derengî diweşîne hemû rengî. Kengî barê hingî zivistanê. Erê hevalno gotinê me li vir xelas bû heta wîdeoke dinê Eman emanetê Xweda be. Xweda be.